Şerê li dijî rêxistina DAIŞ'ê heta niha di rojeva krîza Sûriyê de ye û Amerîka derketin an jî mana hêzên xwe ji Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi şerê li dijî DAIŞ'ê de girê dide. Geh rayedarên Amerîkî dibêjin ku daiş lawaz bûye, nemaye, geh jî dibêjin ku hîn şerê li dijî DAIŞ'ê berdewam e. Herî dawiyê jî duh cîgirê Serokê Amerîka Mike Pence gotibû ku hîn daiş bi dawî nehatiye û Serokê Fransa Emmanuel Macron jî dibêje ku hîn metirsiya DAIŞ'ê heye. Cihên ku heta niha li Sûriyê di bin kontrola DAIŞ'ê de mane, ez ê ji we re bi vîdeowolekê li ser nexşeya Sûriyê pêşkêş bikim. Pêgehên rêxistina DAIŞ'ê li Sûriyê li du cihan hene. Cihekî li rojhilatê Çemê Ferat e, yê din jî li rojavayê Çemê Ferat e. Heta niha 5000 çekdarên DAIŞ'ê li Sûriyê mane, ew li du cihan li parêzgeha Dêrezorê û Himsê dimînin, daiş li wan deran maye. Ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk û Artêşa Sûriyê ve dorpêçkirî ne, li rojhilatê Ferat ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve dorpêçkirî ne û li aliyê rojavayê Çemê Ferat jî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve dorpêçkirî ne li wan her cihan. Destpêkê li parêzgeha Dêrezorê em dibêjin li rojhilatê Çemê Ferat tevahiya bi dirêjayî bi û pehniya 160 kîlometr û 75 kîlometran Ferehiya cihê ku daiş lê dimîne, evaya li aliyê rojavayê Çemê Ferat in li Dêrezorê bi dirêjahî û pehniya 75 û di navbera 95 kîlometran de li wê deverê aliyê ser bi parêzgeha Dêrezorê ve di vê navberê de ye ferehiya erdê DAIŞ'ê 20 kîlometran li başûrê Dêrezorê dikeve ew devera li rojavayê parêzgeha Dêrezorê 25 kîlometran jî li rojavayê Elbûkemalê û 12 kîlometran jî Nêzîkî sînorê Iraqê ye. Cihên ku daiş lê dimîne li rojavayê Çemê Ferat. Evaya li aliyê rojhilatê Çemê Ferat in ev. Ew devera ku ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve kontrol kirine ev devera. Navê gund û navçeyên vê deverê Şefa ye, Aliyat, Sûsê, Erqûb û Murşîdê û her wiha Sefasnê û Şeclê, ev navên gund û deverên ku li aliyê rojhilatê Çemê Ferat û ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve dorpêçkirine, pêş de diçin şinda tên, tê guhertin cihê wan, ferehî û meziniya erdê wan lê li wan dera mane. Li rojavayê Çemê Ferat me got li vê deverê dimîne ku ev jî dibe du beş, beşek jê dibin li bi ser bi parêzgeha Dêrezorê ve ye û beşê rojava jî bi ser bi parêzgeha Himsê ve ye. Navên wan deveran yên li rojavayê Çemê Ferat, Dehr el Ehmer e û Wadî el Sewab, her wiha Wadî el Recul an jî el Rucul, Feydet bin Muênî û Terîq Sedawî û Ebû Seyid û Dehr Eslop. Evana bi ser parêzgeha Dêrezorê ve ne li rojavayî Çemê Ferat parêzgeha Dêrezorê ye. Niha em ê biçin ser parêzgeha Himsê. Li wê derê ew beşê ser bi parêzgeha Himsê ve bi dirêjahî û pehniya 65 kîlometr heta 50 kîlometrî di vê navberê de ye. Ew beşê ser parêzgeha Himsê ve 50 kîlometreyî li rojhilatê Tedmorê ye. Tedmor li vî alî ye, ew jî li rojhilatê Tedmorê ye. Her wiha 15 kîlometran li başûrê Suxnê ye. Suxnê jî li bakurî vê deverê dikeve, ev devera ku DAIŞ lê dimîne. Û her wiha 65 kîlometran jî li nêzîkî sînorê Tenef e. Tenef li vî alî ye, devereke opozisyona Sûriyê kontrol dike û navendeke hevpeymaniya navdewletî ye, hêzên wan li wê derê ne. Navên gund û deverên ku li wî cihî yên ser bi parêzgeha Himsê ve me got du beş in li rojavayê Çemê Ferat, wekî Serayim, wekî Wadî El Hêl û Dehr El Hêl û Wadî El Teyîbat û Kebed El Serayim û Wadî Xedrawî û Qubbet El Zebiyê. Ev jî navê gund û navçeyên ku li wê deverê mane. Lê liv û tevgera DAIŞ'ê li vir lawaz e, qet ne şer derdikeve, deng û liv û tevgera wan zeîf e. Sûriye, Hêzên Sûriya Demokratîk heta roja îro li rojhilatê Çemê Ferat şerê xwe li dijî rêxistina DAIŞ'ê berdewam dikin. Ew cihê ku me gotî li rojhilatê Ferat her wiha li aliyê hikûmeta Sûriyê ku ji dorpêçkirî aliyê rojavayê Çemê Ferat ti şer û germahiya berçav tune ye û tiştek ne diyar e, bêdeng e ew der.